Hevpeymaniya Neştîmanî ya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê daxwaza xwe ji civaka navdewletî ji bo tevgereke bilez ji bo vekirina dorpêça ferskirî li ser Rûteya Rojhilatya Gundewarê Şama paytexta Sûriyê nû kir. Her wiha sezedana berpirsên wan tawan û dorpêçê û rêzgarkirina proseya siyasî li gor biryarên navdewletî û lêvegera Cînêvê kir. Hevpeymaniya Neştîmanî her wiha tekez kir ku rewş li Rûteya Rojhilat bi giştî û bajarê Erbîn bi taybetî roj bi roj xerabtir dibe û civaka navdewletî di wê yekê de ne amade ye û ew yek neserkeftin di hilgirtina berpirsyariyê de. Heman hevpeymaniyê her wiha civaka navdewletî agadar kir ji metirsiyê helwêsta wan ya nîgatîv û nebeşdariya wan bi awayekî ektîv derbarê kiryarên çekdarên rejima Esed û milîşeyên Taifî li Sûriyê û diyar kir ku sê hefteyên borî du cihek bû ji agir û têkbirin û bombeyên wişî û çekên kîmawî dijî sivîlên Rûtayê. Ji aliyê xwe de berpirsê ragihankarî li devera Hola Ebdulbarî Ebu Mustafa diyar kir ku 10 kesan jiyana xwe ji destan piştî ku raserî nexweşiya kezebê hatin û heftê û 5 kesê dî li Hola û Zeferanê raserî wê nexweşî hatine. Her wiha endamê desteya bilind ya danûstandinan Yasir Ebdurrehîm got ku wê desteya wan rewşa Rûtayê lêgel tîma netewên yekgirtî gengeşebike di civîna roja pênşembê de û serbar kir ku rejima Esed berdewam e di tawayên cengî de yên ku yasayên navdewletî îdaneya wan dike. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî jî hoşdarî dan ku nêzîkî 500 nexweşan li Rûteya Rojhilatya dorpêçkirî pêwîstiya wan bi derketina bilez heye ji wê deverê. Lê çekdarên Esed rê nadin ji bo wê yekê derbarê rewşa kêmbûna xwarinê ya xirab li wê deverê. Şêrîn Kîlo Ar